Doktor Welîd Şêxo, akademîsyen û siyasetmedarê Kurd ku bi xwe xelkê Efrînê ye, mîvanê min e li stûdyo. Doktor bi xêr hatî. Êvar baş. Nû ji Almanyayê hatiye tu bi xêr hatî Kurdistanê. Tu ji nêzîk ve rewşa Efrînê diparêzî, hem diparêzî hem jî dişopînî. Hûn çiqas agadarî binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin doktor? Bi rastî kek Dilbixwîn yanê ji roja ev çekdar derbas bûne Efrînê de Ev yani işkencene rojanî berdewam e wekî yani sîriyekê ya wek miselselekê. Helbete bermece ev miselsela yani du wete jê hene. Yek wete ê her sereke dixwazin ev guhartina demografî î kirine mêjiyê xwe bibin serî xelkê me li wir bitirsînin kesî mayî jî Ji erdê dest ji erdê xwe û zêviyê xwe berdê û ji Efrînê derkevê. Heva yek. Ê duwem jî tiştî her yanê binase ev kesê derbas bî hundirê Efrînê ev wek dibêjin beqaya Daeş, beqaya Cebet Nasra ne bixwe Cebet Nasra bixwe ne û Cêşil Îslamê Ğûta ye filan e ji ber ku em dizanin ev di bi îtîfaqekê nebera hikûmeta Tirkiye û hikûmeta Sûriye û serkêşiya Rûsya ev çî bûye. Heger meriv xwe dîmen bibînê rojê derbas bûne Efrînê, giştibûn Efrînê du roj îstîrahe wektikê bê çêkirin li taxa Mehmûdiyê jorî Efrînê bi yek kîlometr du roj derbas nebûn heya ew mişkile hundirê Rûta çareser kirin ku ew grûpê Rûta bi temamî hûnin Efrînê. Yanî xiya bû ev plana planekî navnetewî ye nebera her du hikûmeta lê heke helbete bi serkişiya Rûsya. Ev tişt bo me ne tiştekî xerîb e ev ev kom bi xwe kom ne terorîst in, kom ne îrhabî ne. Kulturê van, mêjiyê van şer e, mêjiyê van tevhevî ye, mêjiyê van kuştin e. Mixabin ev tişt jî serê miletê me bûye çar sal wek min got yanî ev bûye tiştekî dramekî zûrî zehmet. Doktor hinek aliyê nêzîkî opozisyonê dibêjin pir mubalaxet dibe yanî em yanî di mesela binpêkirinan de ne weke ku tê gotin ewqas binpêkirin û întihakat li Efrînê tune ne. Wiha ye bi rastî? Nexêr, na wiha ye. Ji ber ku wek em dizanin berî va rewşê, berî hejdeyê sê digotin hepsek reş heye. Îro mixabin Efrîn hemî bûye hepsa reş. Ne hepsek tenê çêbûye û hepsa ber rej û em bên hatibû naskirin bi navê hepsa reş. Îro li Maratê heye, li deverine din çêbûne. Yanê bi dehan û bi bîstan hepsine reş çêbûne. Xelkê me eşkence dibin. Bi hezaran xelk di hepsa de hinda ye. Kî di wan hepsan de ne? Ê piraniya wan yanê xort û keçê me di wê wextê de îl wir mabûn hewt hatin girtin. Ê duwam jî ev miselselek din nû çêkirine ew miselselê bizanibin ev merî mesin pîçek pereyê xwe hene. Ê werin werin bi nemek nemek wekî îptîzaz Mirovekî bibin ka perano bigirin ji wan mirovî bi va şeklî yani ev miselsela berdewama ku tikê bêjê xelk heye ev çar sal in hîn di hepsê de ye ji rojê yekem de hejdeyê siya de ketine hepsê heya hêro jî hene û pir xelkî jî dest canê xwe jî berda dindirî hepsê de ew xelkê dibêjê ev mubalaxa ye ê fermo bila bixwarê lijnekî duwelî bînê û bila ji min re îsbat bike ku ev tişt mubalaxa ye Ser du hed û çavan bes ev tişt bi rastî ne mubalaxa ye ji ber ku teqarîrê duwelî û teqarîrê em bêjin dezgehe mafê mirova ê li erdê bi rengekî nehînî kar dikin û îl derva ew tişt dişopînin ev tişt hatî çepisandin heta di biryarên duwelî pê hene. Amnesty em bêjin hene hinek wekalat ne UN hene Heyet Mutehide bi tiştî çepisandine. Heg ev ez dibêjim teqarî duwelî tu tiştî ser deraw çênabe. Baş e mesela te behsa guhertina demografiya Efrînê kir. Bêhtir çi tê guhertin di demografiya Efrînê de? Bo xwedê her sê tişt tê guhartin. Wek dibê kevir û mirov û dar. Yani em wer em bên hema daristanê Efrînê em zeytûna tenê bibin em zanin wek 20 milyon darê zeytûnê li Efrînê hene. 2 milyon jî hatî birîn. Yani çekdaran birîne? Çekdara birîne ji bo para em bêjin dara difirojin bo para jê çêkin. Temwîl bikin ji xwe dikin êzing bo bo çekdarê xwe temwîl bikin. Ev ev yek li serî daran tê çêkirin. Pir zozan hebûn hatin şewtandin. Hew jî sevda demek wê hebû demê şer kirin yani êriş anîn ser Efrînê gelek laşe man laşê pakrewanan laşê xelkê me Xwestin wê bişewitînin di hindî wa zozana de. Yani rêyek pê hanîn hew zozana jî şewitandin. Heva heva yek serê daran. Serê kevran ti asar li Efrîn neyiştin di diziyan. Yani yek jê naka di raporê we de we got şer nebera du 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 grûpê çekdar de kir. Bawer bike pir car hev şerna mesrehine. Ez kanim yek mesrehiya bêjim xelkê me ser erdê ji min re gotin. Li Cindrêsê tilek heye, tilekî gelek esêriye. Dor wî kirin hemî daton û rengekî bilind, dîwarekî bilind. Heger traks bişoxilin û asara êkê derxin çi dikin? Teqîniya çê dikin davên hevdi arta ceme mirovê me dizanin heger teqînek efrî yanê heger şerek derket neberê grûpa manê wê ya diziyekî çê dibe ya asar didizin ya îşekî çê dibe. Ev mesreh ne. Baş e doktor werim ser hûn li Ewropa dimînin yanî tu bixwe meselen belkî bêhtirî 30 sal 30 sal belê 30 sal li Almanyayê Kurdên me yên Efrînê salan li Almanya ne meselen baş e li hemberî van întihakatê ku çêdibûn we dikaribûn lobiyeke xurt çê bikin tenha mesela behs kir fermo komîteyeke lêkolînê bira biçe Efrînê we nikaribû di vî warî de karekî bikin lê komîteyeke navdewletî li Ewropa amade bikin Bi riya Tirkiye, bi riya çekdaran, bi riya opozisyona Sûriyê biçe li Efrînê bibîne ka çi dibe li wê derê. Helbete kak Dilbixwîn wek min niha jî got yani hinek rapor derketin. Raporên nav navdewletî hev raporna ji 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 qeh nehatin hev tişt bo kar jê re hatî kirin. Hev yek karê me yê lobî kirî yani karê Kurd. Erê ne wa karê lobîyê bi navê lobî ma ê tê naskirin merokanî we bêjê lê nîvlûbiyek heye yani her hinek grûp çêbû hinek muesesat ne çêbûn dezgeh ne yasa çêbûn yani û berê jî hinek dezgeh hebûn kar jî re çêbûye heya hev rapor naderketin yani rapor heye di maf di alê mafê mirova de rapor hene di alê asara de yani heta bewar bike biryarekî UNESCO heye çawa yani ev tişt tespît bûye Dizî asara çêbiye ev tişt me re tiştekî zor baş e siba mehkeme diwelî em kanin vekin bivarê. Helbete kar di vê halê de dibe me yani wek te niha hanî ziman eceb em kanin grûbekî va şeklî ez yek kanim yek nimûne bêjim min çend caran jî Yekitiya Ewropa jî murasele kirî û seroktiya dewleta Ewropî jî murasele kirin. Bersivekî zorî îcabî jî min ji wan girtiye. Mixabin yanî em nekin korona hince lê korona bû hince. Yani hevpeyman em hevdîtine dîrekt me nikanîn bikin. Em dibêjin va wext niha çêbû yani ew korona jî derbas bû yani. Ew bidin lijneyeke lêkolînê. Helbete helbete hev tê xwestin yani yani yek serok seroktiya Ewropa car kir me nivîsan got em ti carî nêlin guhartina demografî çêbin. Em ji wan re bersiv da min got na na guhartina demografî çêdibin. Va 60 gundî erebî nû çêkirine. Hejmarê hejmarê mirovê Kurd ê di hundirê Efrînê ê ê resen berê 98 sedî bû îro 30 sedî ye. 30 sedî ji Kurda tenê mayê kekê dul bixwîn. Yani ev guhartinekî demografî zorî zehmet çêbiye li pêşê me î tiştî min ji Îttihad Ewropî re jî nivîsa ji Yekîtiya Ewropa. Min got ev guhartin ne tiştekî lîstokek çûçik e. Ji ber ku ev guhartin bi zorê çek bûye, bi zorê bûye. Yani ev guhartin kî ne bi rengekî normal şerekî navxwe di hundirî Sûriye de heye ku em ê hinek mirov bînin wekî mîvan baxa siba vegerin. Nexêr, heva bi şer hatine, cî bi şer girtine. Yani bi zorê sîleh erdê xelkê birine. Bi zorê sîleh, bi zorê çek malê xelkê birine. Ev guhartinekî zor xerab e. Ê duwam jî yanî hîro î gotinê me diçepsîne û di rastî derdixe, rast rast jî derdixe ku hîro gund jimarê wan zêtirî şêstî çêbiye di hundirê Efrînê de ev gund nû ne gund Ereb tê Ereb û Turkman in heta Turkmanê hundirê Sînê honîne. Gelek spas Doktor Welîd Şêxo, akademîsyen û siyasetmedarê Kurd mîvanê bûyî. Zor zor spas. Zor spas.